Careke din dem baş birayê rojnamevan Ferhat Hemo ragihand ku kesekî telefon ji malbata wan re ji malbata Ferhad re vekiriye û ji wan re gotiye ku Ferhat Hemo serbest hatiye berdan. Birayê Ferhat de Hemo Aras Hemo ji Rûdawê re ragihand ku kesekî telefona malbata wî kiriye û ji wî re gotiye ku Ferhat Hemo serbest hatiye berdan. Aras Hemo her wiha got, ew kes bi zimanê erebî bi wan re axifiye û ji wan re gotiye ku Ferhat serbest hatiye berdan û gumana wan ew e ku niha li cem hêzên hikûmeta Sûriyê be. Ferhat Hemo û kameraman Mesûd Eqîl 15 roja 15 meha danzdan sala 2014 li ser riya Qamişlo Til Koçer ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatibûne girtin. Mesûd Eqîl îsal roja 21 Êlûnê meha derbasbûyî serbest hatibû berdan.